HSD را گیهاند که دیو هر مافکê کرد دی destûrê diçe bigire û vere garantîkirin. Di yekem berteka rêveberiyê xwesera Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ya doh li hember fermana Serokê Sûriyeyê Ehmed el-Şara saziyê ra gîhand ku mafên Kurdan nebî fermanên demkî lê bi destûrê têne garantîkirin. Rojeşemiyê heftê çile rêveberiyê xwesera Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê daxuyaniyek da û ra gîhand ku ew fermana serokatiyê dişopîne û got mafên Kurd li Sûriyeyê bi fermanên demkî nayên parastin, lê bi qanûnên daîmî yên ku îradeyê hemû beşencivakê nîşan dîdin têne parastin û xurtkirin. Garantîkirina destûrê di daxuyaniyê de her vîha hat gotin. Derxistina her fermanekê bêyî ku niyeta vê çi be, nikare bîbe garantiyek rastin jî bo mafên beşençûda yên civaka Sûriyeyê heye, ku ew di çarçoveyê qanûnek destûrî ya berfîreh de neyê danin, ku mafên her kesî bê îstîsna nas dike û dîparêze. Desteyê tekez kir ku pêdîviya nivîsandina destûrek demokratîk û pîralî heye, ku dê mafên hemû sektor, civak û baveriyên Sûriyeyê garantî bike.